Festîvala çaremîn a Şehîd Hogir ku yekem car e li taxên Şêx Mexsûd Eşrefiyê tê lidarxistin. Ji hêla Yekîtiya Xwendekarên Welatparêz ên bajarê Helebê ev festîval îro di roja xwe ya yekemîn de tê birêxistinkirin. Her wiha bi amadebûna bi dehan ji ciwan him jî xwendekar her wiha jî ji endamên û rêveberiyên sazî, meclîs yên her du taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê îro di vê festîvalê de amade bûne. Di festîvalê de gelek tîmên pêşbirgên yên di navbera xwendekaran de hate pêşkêşkirin. Her wiha weke fotbolê, flaybolê, pîngbong, him jî keretê û şitrencê îro di navbera her du tîmên xwendekaran de hate lidarxistin. Niha jî em ê li vê derê nêrîn peyamên xwendekaran û armanc ji derxistina yekemîn car Festîvala Şehîd Hogir li taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê em ê bi we re parve bikin. Em wek xwendekarên Şêx Mexsûd Eşrefiyê me festîval ser astê du rojan vekir. Îro rojî yekê ye. Festîvalê me berdewam e. Em kê berdewam bikin vê festîvalê. Bi rastî ev festîval encamek kom ciwanek kom bîn yanî grûpek ciwan tê de kom bîn yanî. Em wek xwendekarên taxa Şêx Mexsûd Eşrefiyê em çandê xwe bernadin. Çi bi perwerda dibê em bên, çi bi çalakî me dibin, çi bi festîvalan dibê em ê berdewam bikin. Ti carî em çandê xwe bernadin. Bi rastî ev mehrecan yê çaremîn e. Û ev cara yekem li Helebê tê lidarxistin. Ji ber ku cara yekem e me bi coş û heyecan derbasî vê çandê vê festîvalê bûn. Me ji vê sibê de dest bi ê yekem me silefiyê konfû lîstin, paşê şed hebil lîstin. Niha jî tîmên sporê ê futbolê dilîzin. Yani bi rastî em pir kêfxweş bûn, tedî zarokên biçûk jî derbas bûn. Yani tîmên hevalên jin jî hatine avakirin. Yanî ev bû demek dirêj e tîmek tenê yê hevalên jin heye. Lê ema îro em dibînin tîmekî dîtir jî derketiye em pir kêfxweş dibin. Yanî pêşketinek heye tiştekî em dibên wek çandek rêxistinî pêş dikeve.